Venzuelî 10 salî Luis Pineda û diya wî li ser sînorê Amerîka Meksîkê ne. Her du dixwazin yasayan bişopînin û doza xwe radestî navendên nobetgiriyê yê sînorê Amerîkî bikin yên ku rewşa hezaran kes dişopînin. Luis û diya wî tenê du kes in di nav wan girseyên ku hewl didin derbas bibin. Fidel Baca ji nobetgirên sînor yê Amerîka li El Paso, Texas dibêje ku li devera wî di vê mehê de rojane nêzî 1150 kes sînor derbas kirine. Tiştê ku me di çend hefteyên dawî de li vir dîtî ku hejmareke mezin ji kesên ku bi qaçaxê sînor derbas dibin li Pasoya eyaleta Teksasê çem derbas dikin û xwe radestî nobetgirên sînorê dikin. Fidel Baca her wiha got rayedarên nobetgirên sînor yên devera El Paso li Teksasê ji cotmehê heta adarê li ser sînorê Amerîkî Meksîkî rastî 265,000 kes bûne. Hikûmeta Amerîkî tedbîrên nû eşkere dikin ji bo derbasbûnên nerewayî sînordar bikin û çêkirina riyên yasayî ji koçberan re bi peydakirina kefîlekî li Amerîka û têkevin bin kontrolên paşerojê. Ajansa Sînor bang li koçberên ku dixwazin daxwaza penaberiyê bikin ku bi ajanekê ji gumrik û parastina sînor ya Amerîkî an jî CBP bi riya sepana telefûnê ya bi navê CBP One sozeke hevdîtinê werbigirin. Em pêşniyar dikin ku kesên ku bi CBP daxwaza randewuyekê bikin, appa CBP One bikar bînin. Ew belaş e û ewle ye ku meriv bi me re randewuyekê bigire. Lê koçber dibêjin ku kêmasiyên teknîkî yên vê sepanê yan appê hene û nebûna înternetê pirsgirêkan çêdike. Ev koçberê ku sînor derbas kiriye dibêje ku ew ev appa pê re nexebitî û wî xwest ku navê wî neyê eşkere kirin. De la gente que ha pasado por el hueco. Tu randewuyekê daxwaz dikî lê vê nagire, ew henek e, ew daxwaza wêneyekê dikin û ew qut dibe. Tu nikarî vê bikar bînî. Ji ber wê yekê bêçare dibî û sînorê bi nerewayî derbas dikî. Luis û diya xwe çûne bakurî Meksîkê di nav daristana navdar yan tirsnak darên gap re derbas bûne, daristaneke hişk a ku dikeve ser sînorê Kolombiya û Penamayê. Wan xwe radestî karbidestên Amerîkî kirine. Ew dibêjin piştî tiştê ku wan derbas kiriye ew qet venagerin Venezuela. Ji raporta Celia Mendoza, Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.